Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Xwedê Teala Azze ve Cel di Qur'ana pîroz de dibêje men amile salihan min zekerin ew untha felenuhyiyennehu hayaten tayyibe ve lenecziyennehum ve lenecziyennehum bi ehseni ma kanu ya'melun. Tim û dayim em yanî gelek gotin, axaftin, ebhath, lêkolîn li ser jinê dibe, rola jinê di civakê de, rola jinê di pêşketinê de, di her îşî de îro ro mijara me ji bernameca hêviyên pîroz, ji bernameca Orkêş, ji Radya Orkêş li ser jinê yê jin di di rojiya Remedanê de. Wek em zanin gelî temaşevanê hêja û delal, jin yanî karê mal dike wilo hatiye hukimkirin li ser ino wê dema wê pir di di mitbexê de re, di şûştinê de re, di karê mal de re, di meshandinê de re, di ew de re yanî wilo bûy qeder yanî ev keno ev karê pêv hatî girêdan ev karê jinê yanî. Û tê dima û dema wê giş wilo dire. Beynema rojiya Remedanê demeke pîroz e û divê mirov hebekî para mere di taet û îbadetê tê de hebe. Fe ev jinaya xweha me, dayika me, xaltîka me, pîrkê me, metkê me giş dûrî vî hawî hene. Fe xweska û em dixwazin ku jin bêtir nêzîkî taetê bibe, ew karê metbexê, karê xwarinê kêm bike yanî yanî ez zanim di di li bajarê pêşketî meselen li bajarên li Qahîra meselen li Şamê li Helebê wan jinin hene malbatin hene girêdayîne bi ola xwe vî yanî tu dibînî li cem wan Xwarinê çêdikin, berrad çêbûyî, avsark çêbûyî yanî berê nemlî bûn, xwarin xera dibû, ro bi ro çêdikirin, uzrê wan hebû. Lê belê îro avsar çêbûn, berrad çêbûne, felwêdekî xwarina heftîkê çêdikirin, xwarina sê roja çêdikirin, amade dikirin, dixin berradê û ji bo gogê herin mizgeftê, Quranê bixwînin, yanî boşbûn ew valabûn çêbi di dema wan de. Fe yek kare vî hawî bike û gelkî û gelkî jî wilo dema xwe di metbexê de pir nebe, di meshandinê, di şûştinê de pir nebe, yanî di rojiya Remedanê de kêm bike û a di diwa ku heta li metbexê ma yanî îro ro Ji ni'metê Xwedê Teala Ezze we Cel û ciwamêra jî di welê ecnebî bi rastî yanî qenciya wan ji bîr nekin. Meselen ev îzahe çêbûye, televîzyon çêbûne, mobayîl çêbûye. Yek Quranê ji xwe re deyne, ji xwe re lêgudarî bike, yek ji xwe re li ji xwe re li filmekî biçûk binere, yek li vîdeokê binere, yek li tişkî gudarî bike. Çi bî yanî sewaen dînî be, sewaen ilmî be, edebî be, civakî be. Yanî di ber re ji xwe re li tişkî gudarî bike ku fêde jê bike. Û gelekî israfê yanî neke di di xwarinê de, di vexwarinê de ava ya jî rojî hatî ku gê tenduristiyê, sihetê ku em jê fêde bikin wela tusrîfû innallahe la yuhibbul musrifîn yanî însan ku gê rind baş e ku însan hebkî fire bike. Li rizqê xwe hebkî xwarinê ew bike bes ne bû bi şeklekî pir û a û ra bi ê ê ê go bimîne bavêje. Jin di malê dimêşkê eger derfet hebe, xurfak hebe li başqe, gi meşxûl nebe bi zaroka, bi televîzyonê, bi keza baş di mal de li mêşkê. Beynema em dibînin di malê me gişa heta em mêr yanî ew tu bêjî xurfak bi taybet go gi hebe go mere lê vehese go gi ew ya çetin e û bi taybet jin yanî li mal mîne zarok û cîran û keza keza fel efdel ki bê taban salatul mer'etî. Efdalu salatil mer'ati fî beytiha. Lê belê Pêxember adî jî gotî, gotî la temna'u mesacid Allah îma Allah. Di dema Pêxember de aleyhisselam dihat mizgeftê bi mêrar li mêj dikir, di hundirê mizgeftê de li mêj dikir bi Pêxember aleyhisselam. Rêzek mêr bûn, rêza duwa zarok bûn û asisiya jin bûn yanî dihatin li mêj dikirin. Îro ro em dibên wela odak li halê xwe ye û başqe ye û perde ye yanî jin nayê. Diri sûkê, diri heflata, diri reqsê, diri her diri her cî ilim mizgeftê em dixwazin ku xwe hême xêrek mezin e û mêrê wan, birê wan, wan yanî wan bişecayîne li ser vê hawêhanê bi hev dûr bên. Em dît wela li Şamê em dît yanî jin û mêr bi hev re wek li cem wan hebû taban wek sehrakê şêxek ji wan re diaxivî, jin û mêr di hev diçûn bi hev hazir dibûn li ser îşê wek di malê de çêdibin nabêna jin û mêr de yanî. Û bi taybet gelî xwe hê hêja û delal Pêxember aleyhisselam bi jinan rûnişt yanî aleykunne bil teqdîsî we tehlîlî we tehmîd gotî we teseddeqne min huliyyikin yanî tesbîhê bikin û sedeqeyê bidin welew giş xişrê we bijî yanî. Fe û di dehê de paşî de û xaseten va em di van dehê paşî de nêgî roja pêşemê dest pê dike êvara înê Ev şeva ya şeveke pîroz, şeva fere Leyletul Wahid wel Eşrîn ji bo ku em guhertinekê pêştketbûnekê em têxin civaka xwe, em civata civaka xwe biguherin ne jin nêzîkî her tiştî be dikeve nav mêra, li sûka, li reqsê, li dera, li newadiya, li muhaderata, li her derî, li wezîfeyê timî Jin û mêr cem hevdûn yanî fe çima li mizgefta Newloyê em bi hêvîn em alîkarî bi hev re bikin û şevên pîroz in Leyalî El Qedr. Ev şevê Leyalî El Qedrî mîna Remezan ku Xwedê Teala tewfîqa me gişa bide me û xwehê me û em li mizgefta Nesr camî amade ye deriyê xwe vekiriye ge em xwe bavên Xwedê Teala Ezze we Cel em li hev kom bibin em bi hev re lava bikin dua bikin em kul û derd û kul û derdê xwe û gaznê xwe em bi hev re bikin. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi wa sellem. Wesselamu aleykum wa rahmetullahi wa berekatuh.